الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan xerabî ji kesî re namîne. Berê jî digotin kalkê me û pîrkê me du me re qiset nedigotin, hîkaye digotin. Digo xerabî ji kesî re namîne. Başûrê wan û qiset ne me re digotin, çîrok ne me re digotin. Rokê qisetek bi me re gotin, Ino xerabî ji kesî re namînê, xerabî mekin digo kurê min. Ti ji xerabî nê. Qisetek me re gotin, digo du heval hebûn. Nêv hev de got were em ticareteke xwe çê bikin. Kirîn û firotanê bikin. Got rabûn pere top kirin, nêv hev de çûne bajarekî. Ticareta xwe perakî pir jê hat û xweş bû wan re yesir bû. Got ticareta xwe zemanekî ma pê re rêva dihatine mala xwe. Got gihîştine derekê rûniştên tişkî solix kirin got hevalekî timehî dinyayê kete dil. Dinêrê perakî xweş e. La got were ez bi dilî xwe de got ez vî hevalî xwe bikujim, xwe jê xelas kim, malê dinyayê bibim. Got pirs kirin jî ez ê bê li wir ma ti mehî derdî dinyayê de ket, li we yekê alvêra xwe hîn dike wê pê min re pê re were. Werga şeytên di balê de lîst rabû kê hevalê xwe berî bikujê, hevalê xwe got wê rokê xwînê min derkeve, xerabî ji kesî re namînê. Rabû ew hevalê xwe kuşt. Got ew ji wî bajarî hate mal, got malê malbata ê hanî mirî. Jê pirs kirin got kurê me kanî? Got walla kurê we li weke hîn alvêra xwe dike ye, ticareta xwe dike ye, got biqedînê wê were ye. Ê zemanek çû nat. Tew nat. Leno kuştî ye. Vana jî nizanin ku ew kuştiye kurê wan. Rabû çi kirin, sebir kirin, teslîma Rebbê xwe kirin. Ku wî jî rokê zewicî ye, mala xwe de rûniştî ku zivistan baran dibare ye. Ku baran bariye li ber pencerê sekinî, ku ew şora hevalî xwe ku berî bikuje ku hate bîrê ku rokê baran bibare wê xûnê min derkeve. Ku bi xwe re keniya. Ku bi xwe re keniya. Ku pîra xwe jê pirs kir, Tu çi re dikenî? Ku tiştek hate barî. Ku tu kê ê li min re bêjî ye. Ku walla hal mesela wenî hevalekî me hebû, min ticaret pê re kir, min kuşt, ku ez berî wî bikujim min re ku baran bibare wê xûnê min derkeve. Bi pîra xwe re got filan kes bû min kuşt. Got min pereyê wî jî gî birin. Jinikê dengê xwe nekir. Zemanek çû wî û jinikê va girte hev di. Jinik ji mal qewûtan. Pê re jinikê re got were kê jinikê bi zorê wî ne. Jinik fikiriya got wê va min jî bikuje bîna filan kes kuştî. Jinikê çûr hed bi xwedî êhanî kuştî re got, got kurê we zanî kê kuşt? Got kurê we çira nat? Got çira? Got filên kes kurê we kuşt û perê wî ticaretê jî gî birin. Zanibe xerabî ji kesî re namîne. Tu xerabî bikî wê xerabî were derî tê gelê misilmanan. Xwedê Teala melaîke dane ser pîmê ye. Reqîbûn etîd. Îhanê xerabî yazmiş dike û îhanê rindî yazmiş dike li ser pîmene gelê misilmanan. Û Xwedê Teala hinek melaîke dane dor me ye, hace me hene, me qorîn dikin heta emrî Xwedê Teala tê ku emrî Xwedê Teala were dehşete dikin tu dikevî dimirî gelê misilmanan. Çi xwasî însan hebî filan kes walla ket ji mirinê filitiya. Ew filan kes ne î mirinê bû mir. Çi ra? Le'enno wextê tu dikevî ciyakî ew zarek dikeve ew tiştek dikeve ecelê xwe hîn temam nebîye. Ku ecelî xwe temam bibe dimirê. Ecelî te were tu dimirî welew bikevî bi kevirekî nigî te lê kevî bikevî serî te li erdê keve bimirî. Ecel hat. Ema yek derve di dereke bilind dikevî tiştek nabî pûz tê jî dibe xwîn nebe çi re lehên û în ecel natê gelê misilmanan. Xerabî tiş xerabî nê. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê Wellezîne yenqudûne ehdallahi min ba'di mîthaqihî. Wextê ku Xwedê Teala dinya şên kir, zurrî Adem gişkî, em gişkî bi me re top kirin berî em çê bibin, li ezmana got Elestu bi Rabbikum? Qalû bela. Got ez ne Xwedê we me got erê. Madama me got erê me sozek da Xwedê Teala. Te got Xwedê Rebbê min e. Ê ez çê kirî ez bikê gule bikim dikê gule Xwedê Teala kî. Way te gulê nekir te soza xwe qetand. Te soza xwe nanî anî cî gelê misilmanan. Xwedê Teala wê wellezîne yenqudûne ehdallah. Ew îhane sozê xwe dixwin, soz dane soz bi Xwedê Teala. Ve yeqte'ûne me emerallahu bihî en yusal. Xwedê emir kir tu rindî bikî, tu çi re xerabî dikî? Xwedê Teala emir kir tu ji bav û diyê xwe re rind bî, tu çi re xerabî dikî? Xwedê Teala emir kir tu xwe ji bavê xwe û ji diyê xwe û ji kalkî xwe û ji pîrkiyê xwe û ji metê xwe û xaltiyê xwe, ji merîxa xwe qut nekî, tu çi re xerabî bi wan re dikî? Xerabê dikî û nerindî dikî û fesadiyan dikî û însanan jî dikujî. Çira tu wanî dikî? Dibî însanî ku xerabî bikê û xwe ji însanan qut kê ji merlixî xwe û xerabî rû erdê bela kê, fitnan û fesadiyan bikê. Ulaîke lehumul le'netu we lehum sû'ud dar. Ewana le'nê Xwedê Teala wan e. Yanî rehmê Xwedê Teala dûra wan e. Welaw sû û dar ciyekî pîs ve dest wan kevê, ew cehenimê gelê misilmanan Xwedê Teala hemze me bikê. Em vegerine qiseta xwe gelê misilmanan. Çira wî hevalê xwe kuşt? Le'no qenaetê xwe bi rizqê xwe nekir. Allahu yebsitu rizqe limen yeşa. Xwedê rizqan dide. Xwedê teng dike, kêm dike û zêde dike. Wextê ku tu mehiya te nefsê te de çêbû, qenaetê te bi rizqê te namîne, tu loma xerabî dikî. Loma çavê xwe berdî malê xelkê. Loma tu dizî dikî, loma tu kuştinê dikî. Le'no qenaetiya te rizqê te tune. Îhanê Rezzaq Rebbul Alemîn ew didê, ew di ser te de dibarînê, ew kêm dike Xwedê Teala. Wa mel heyatud dunya, heyatê dunya meta, tiştek e, fetrak e, zemenek e, kê herrê derbas bê herrê a bîmnê axrete gelê misilmanan. Ê însan go qenaetiya xwe hebe û Rebbî xwe nas bike û sozî dayî Xwedê Teala go zanibe wê bi her tiştî razî be. Bi qenaetê xwe bi rizqê xwe bike, zilmê li kesî nake, xwe ji kesî xwe nake, hiqd û nerindî û xerabê nake vî qelbî. Însan jî wê rindî dûm li dinyayê bike zanê xerabî ji kesî re namîne. Gelê misilmanan. Xwedê Teala li dûm di Quranê dibêje, Hel yestewî-llezîne ye'lemûne wellezîne la ye'lemûn. Îhanî zanê û nizanê bînê hev dibe, îhanî dibîne û în nabîne bînê hev de bînê hev nabe. Kezalik îhanî werga jî îhanî îman bi Xwedê Teala anî zanê çi heye. Ema yê îman nanî bi Xwedê Teala dûm xerabî dike. Fikra wî bê axret tune, fikra wî bê hesab tune. Bes î zanibe hesab hê û qiyamet hê dum rindî dikê. Xwedê Teala gelê misilmanan Xwedê aqila bi me re dibêje, Ellezîne yûfûne bi ehdillahî we la yenqudûnel mîsaq. Hîza tersî we ayetan e. Îhanî xerabî bere gişkî na Xwedê Teala ê rindî dibêje. Xerabî tijî ne, dibê rindî bikin. Îhanî sozî xwe dayî Xwedê Teala sozî xwe tîne cî. Yan îman bi Xwedê û Pêxember anî û li gor Xwedê û Pêxember meşiyayî, Wellezîne yesilûne mâ emerallahu bih, Xwedê Teala tiştî wan kirî tîne şûnê. Gor rindê bavê xwe re bikin, bi dê xwe re bikin, merê xwe re bikin, ji însanan re xerabê mekin, li rû erdê fesadiyan û fitnan mekin, vana nakin vana Xwedê re, Weyexşewne rabbehum. Ewna ji Xwedê ditirsin, loma xwe ji kesê xwe nakin. Ewna ji Xwedê Teala ditirsin, loma kesî nakujin. Ewna ji Xwedê Teala ditirsin, loma hasûdî nakin. Ewna ji Xwedê Teala ditirsin, hesabê rê qiyametê dikin, loma xerabê nakin. Ve yexafûne sû'el hîsab. Yanî wan rindê dike, ji rê qiyametê ditirsê. Xerabî nake çi re? Leno hesabî gunê destê xwe Teala dike bisekine dike gelê misilmanan. Wellezîne seberu ibtîgaa wechî rabbîhîm. Î sebir kir sebî xatirî Xwedê Teala. Dibe gelek însan hebe dibe xoce ez rindê dikim darme cem merê xwe bes ew nanê. Ez jî xwe ji wan qut kim. Wextê xwe te xwe bînî wan kir cinet li kur ma. Xwe bînê wan meke. Î xerabî kir ti rindê bike. Xwedê Teala di Qur'anê dibê î sebir kir sebî riza bûnê Xwedê Teala. Ez riza bûm bi qederê Xwedê Teala. Ez razî bûm bi emrê Xwedê Teala min tiştnî sebir kir sebî rizabûnê Xwedê Teala we Xwedê Teala te razî kê gelê misilman. Nimê dikin û sedeqan jî didin dizî û aşkere ve yedreûne bilhesenetî seyîe wextê xerabê yek li wan dike ewna rindê lê vedigerînin. Allah çi xwe çi exlaqekî xweş e. Ve yedreûne bilhesenetî seyîe yekî nate cem te te here cem wî yekî nate tezî te te here tezî wî çi qas tu biney Xwedê Teala îmanekê tiştekî wa bi te'm di hindirî te kê. Îman va îmana gelê misilman. Ino î xerabî bi te kir ti rindî pî bike. We çawa Xwedayê Teala binî hûnkayekê dilî te kê. Va dila ku îman nekevê kî ti nagî vê derecê gelê misilmanan. Ino î xerabî bi te kir ti rindî pî bike gelê misilman. Û zanibe tişt xerabî nê. Ve yedreûne bilheseneti seyîe ulaîke lehum uqbed dar. Kî ye? Ew ê ku kê xwe jê qut kir û xwe berva wan da. Ew ê ji Rebbê xwe ditirsin. Ew ê hesabê rê qiyametê dikin. Ew ê ku sedeqan didin. Ew ê ku nimê dikin Xwedê Teala dibê ulaîke lehum uqbed dar. Cihekî xweş wê dest wan keve. Cennatu ednin yedxulûneha. Cennatê edne kevin. Nêvî cennetê rê qiyametê cennetul edn. Xwedê Teala bi cihê me ke wê di wir kevine. Yedxulûne kednekî îhanê bînê wan jî bavî wan, ew zarê wan îhane îslah, selah bûyî, baqil bûyî rê wan da meşiyan, rê Xwedê Teala we ew jî di wan di wê cinnetê kevine. Welmelaîketu yedxulûne eleyhim min kullî bab, melaîket têne têne pêş wana, hûn bi xêr hatin, çiqas cihekî xweş e, çiqas we emelê salih xweş kir, we hesabê vê rê kir, Xeman nexwin cineta Rebbil Alemîn kevin qarşî wî rindî we kirî, we zanibû tişt xerabî nê, we hesabî vê rê kir, we rindî kir, we sebir kir ser emrê Xwedê Teala, Xwedê jî qarşî wê cinet da we gelê misilmanan. Selamun aleykum bima sebertum. Silava Xwedê Teala, rehma Xwedê Teala ser we û we sebir kir ser emrê Xwedê Teala, we sebir kir ser xerabî, yekî xerabî bi we kir we rindî pê dikir, gişkî sewê xatirî Teala, fe ni'me uqbed dar, çi xweş cêgê xweş e derbas bin herne cineta Rebbil Alemîn. Erê ya Rebbi ya Rebbi tu cineta xwe bi cê mekî. Ya Rebbi tu me salihînan bikî. Ya Rebbi tu îmaneke dilî me ku însanî xerabî me kir em rindî bikin. Va dila çê nabe ille bi zikrê Xwedê Teala. Va dila ro nabe ille bi zikrê Xwedê Teala. Xwedê Teala du Quranê dibêje Ellezîne amenû ê îman bi Xwedê û pêxember anîn, bi axretê anîn. Ellezîne amenû we tetmeinnu qulûbuhum bi zikrîllah ê îman anî û dilî wan rehetî xwe tînê bi zikrî Xwedê Teala. Ela bi zikrîllahî tetmeinnul qulûb Xwedê Teala dibê bi zikrî Xwedê Teala min rehetî xwe nabînê dil. Erê wallah bi zikrî te rehetiya xwe dibînê, bi zikrî te dûre xerabî dikevê, bi zikrî te berve te tê, bi zikrî te ya Rebî rindê dikê, bi zikrî te dûre xerabê dikevê, bi zikrî te ya Rebî hesabî rê qiyametê dikê. Ya Rebî tu me bikî ji însanê salih. Ya Rebî tu vî dilî me nûra xwe tîkî. Ya Rebî tu arê cehenimê dure mexî, Ya Rebî tu emelê salih me jê mehrûm nekî, me ceneta xwe kî, Ya Rebî tu ji me razî bî besî me Ya Rebî. Me ceneta xwe kî, Ya Rebî tu ji me razî bî besî me Ya Rebî.